Seba 14 Adarê wîlada cenabê Barzaniyê mezin em encumena Amûdê em hatin gundê Qereqûbê Siyamend bavê Farûc teberre bûye ji bo encumanê di pêş dolim erd wê me dar tê çandin û em ê her sal dara tê biçînin û em ê zêde bikin wê weke mezreayekê çêbike ji bo ku çalakiyê encumanê tev di tê di vê mezreayê de çêkin. Em gelekî spasiya wî na dikin û her sal em ê vî wextî dara deynin di wextê dayîna dara de ye. Em spasiya bavê Barûc dikin Siyamed li ser vê mubadera û vê alîkariya wî na û temam hevalê encumanê gelekî razî ne ji vê mubadera ku.